Êvar baş, ji vê derê dem TV ji herkesî re silav rêz, hêvîdar min hûn tev başin, cihê ku hûn lê ne. Îro rojeva me tîr û tijî em hema dest pê bikin ka çi hêç tune hûn tev bi xêr hatin. Rojeva me de îro Yekîtiya Ewropa heye, hilbijartinê Parlemena Yekîtiya Ewropayê ya Parlamentoya Ewropayê ev çend rojin li Ewropayê dewam dike. Gelek kes çûn dengê xwe dan heyecanekî mezin lê belê şok çêbû di nava Ewropiyan de niha şokek mezin heye. Ka em binêrin ev şok ji ber kîjan sedemane paşê jî em ê hinekî şîrovê bikin. Ka mesele çi ye? Ewropî çima axwas di nava tirsê de hene ji ber koçberan, koçber çi zerara wan heye ji Ewropiyan re û gelo Ewropa heq dike nake van koçberan wekî welatên dagirker ên berê hê jî dagirkerin. Ka em hinekî werin ser hemdê xwe ji me re hem ji vê derê peyam tên hem ji vê derê peyam tên mala we ava ji ber vê eleqa we niha em pêşî biçin Colemêrgê ji ber ku li wê derê mesela me ya yek ji meselê me bingehîn elbet bu yerên ku li Kurdistanê diqewimin ka em binêrin li Colemêrgê çi hêç tune paşê em derbasî Ewropayê dibin ji me neqetin li Ewropayê hinek em ê cuda şîrovê bikin em ê hewl bidin binirxînin kava rewşa Ewropayê çi dibe ji ber ku hevalbendê me ne jî qaşo maşo li dijî Daişê yan jî di avakirina Kurdistanekî azad serbixwe de pêdiviya me wê wan çêbe bawer dikim. Ji ber vê yekê tekîliya me gelekî mühîm e ka kî bi serketine ew bi serketine dostê me ne neyarê me ne ji me hez dikin ji me hez nakin eleqa wan bi me çi ye li ser vê meselê ew mühîm e. Yek ka em biçin Colemêrgê li Colemêrgê hûn zanin ji roja ku qeyûm hatiye tayinkirin vir ve çalakên protestoyê dewam dikin meş hene mîtîng hene hema li her bajarên Kurdistanê elbet ev eleqe ya ji bo Colemêrgê têr dike têr nake nizanim ev hefteyekê hê jî qeyûm ji şûn ve nehatiye girtin xuya ye çalakiyên me ên protestoyî têr nake. Dostên me ên Tirkiyeyî jî destek dane Kurdan lêbelê dîsa jî heta niha hê jî li vû tevgerekî wisa ciddî tune ye. Em li vê dîmenê temaşekin paşê ez ji we re nûçe Arasol belinde, Kurdistan azad, çıkmaz meşhurinde. Jixon her tiştî baş dizanin, her tiştî beş çare ve beçêbû ev zirmak li Colemêrgê hatiye kirin. Aslında ne tenê li Colemêrgê hatiye kirin, îradeya gelek hebûna gelek Kurd hatiye kirin. İşi, iradeya gelek Kurd. belê ev meşa dawetiye ye ev dawetiye ji bo em wisa pêşî lê bigirin ewsa niha doh çawa bû doh min vîdeo xwe guderî kir tona dengê min kalîtiya dengê min pir kêfa min jê re nehat gelo wextê ku merov vîdeoyê belav dike dibe ku kalîta deng xirab bike ji ber vê yekê ez pir neemînim dîsa jî ez cihazê xwe kontrol bikim çi dibe çi nabe ama li gorî cihazan her tişt baş e. Niha mesele çi ye? Mesele çi ye hûn zanin?
Rexsina Dem Partiya Colemerge ji bo mîtinga 13 Haziranê bang li herkesî kir. Li Colemergê mîtingekî berfireh hatiye plan kirin. Niha dema mezinkirina tekoşînê û pêşve kişandina paşve kişandina qayûm e. Hevseroka Dem Partiya Colemergê Hümeyra Armut anî ziman ku wê roja 13 Haziranê li Colemergê daxuyaniyekî bidin. Bang li herkesî kirin ku tevlî vê mîtingê bibin. Vîna gelê Colemergê Mehmet Sıddık Akış viyan tek çene partiya me tevê hemû lîstik û hîleyan şaredarî bi dest xistiye tayînkirina qayûman êrişa li dijî vîna gel û nirxên gele bi tayînkirina qayûm carekê din demokrasî birîn kirine dewlet çi birîn kirine kuştine ya dewlet bi polîtikaya qayûm li Kurdistanê polîtikaya huquqa mêtingerî û dijminahiyê heye. Ez bêjî tevlî nabim ne huquqa mêtingeriya xwazî Kurdistan mêtingeh biya xwazî sömürge biya sömürge jî qayde û quralekî wî heye wextê dewletekî hakikaten vê dibêjim ez dixwazim ji hemî Kurdan rêca dikim êdî Kurdistan ne mêtingeh e ji bo ku deverekî bibe mêtingeh yani bibe sömürge ew der divê nasnameyekî wî hebe dewletekî serdest diçe wê derê dibêje arkadaş ez hatime weke dewletekî serdest welatê te heye axa te heye hebûna te heye ne tu heyî nasnama te heye ez vê derê dagir dikim dagirkerî heye ama li Kurdistanê dagirkerî tune ye li Kurdistanê înkarkirin kuştin qatliam heye kuştin ne tenê kuştina fîzîkî mirov tenê ji fîzîka xwe pêk naye mirov bi nasnama xwe ji nasnama xwe pê tê nasnama çand û kültûrî dewleta ku were wê derê çand û nasnama te tu nebike nasnameya te ya kültûrî ya olî yan jî ya her tiştî wextê tu nebike tê wê manê qirrete aniye ji ber vê yekî Kurdistan ne mêtinge ye tiştekî wisa tu ne ye statûya ku divê em bas bikin yani ev nasnameya ku tekîliya me ya dinebera dewleta Tirkiyeyê de divê bi şiklekî din ji nû were nivîsandin Kurdistan sömürge memürge nine tiştekî wisa tu ne ye xwazî sömürge biya welatên Ewropayê ez ê nabas bikim hilbijartinên Ewropayê de ez ê bas bikim welatên Ewropayê wextê çûn Afrikayê wextê çûn Latîn Amerîkayê wê derê kirin mêtingeriya xwe qayde û quralekî wan hebû kesî kesî înkar nekiriye heta niha İngiliz çûn Hindistan kirin mêtingeh ji xwe re nasnama wan înkar nekirin roj hat pişta xwe dan valîza xwe girtin çaya xwe girtin çûn ama ême hatine ne diçin ne jî me qebûl dikin û me ji nedîtî vetin ya pir acêbin ya hakikaten bûne bela ya bûne xwîn ketine derê Kurda hakikaten ya rastî dibêjim bûne xwîn ketine derê Kurda ya ne diçin ne dimînin ne insanın ya ne weke insana tev nagerin çi adete nizanin velhasıl ez devam bikim ji ber vê yekê dibêjim yani siyasetmedarê me dest pê kirine polîtikayekî ezber heye huquqa mêtingeriyê huquqa mêtingeriyê li Kurdistanê xwezî hebiya tune Hümeyra Armut destnîşan kir ku li dijî van polîtikayên înkar imha û mêtingeriyê saet di 15 de roja 13 Haziranê li tenişta Ulu Camiya Colemergê mîtinga mezin pêk bîne dibêje em bang li hemû gelê xwe dikin tevlî vê mîtingê bibin em bang li gelê Kurdistanê dikin bang li gelên Tirkiyeyê dikin berê xwe bidin Colemergê li dijî polîtikayên înkara vînê li dijî polîtikayên îmhayê tevlî vê tekoşîna bi rûmet bibin Hevşaradara Colemergê viyan tekçe jî anî ziman ku tayînkirina qayûm dijminahiya vîna jin û ciwanan e tu xwe de besê xwe dayne ser wîjdana xwe tayînkirina qayûm dijminahiya vîna jin û ciwanan e yan temamî dijminahiya li hember netewa milletê Kurd e hakikaten ya gotinê xweşkerema xwe re rast bikarbînin ya çi eleqa jin û ciwanan heye eger li dijî jin û ciwanan biya bila biçe jin û ciwan li İzmirê zêdetir çima naçe wê derê qayûm danayne serê madem wisa ye yanek nasnama Kurd û Kurdiyetî derxin pêş dewleta Tirk vê kirî dijminahiya milletê Kurd dike ya hakikaten ya peyamê wisa ez ê nexwînim ya mirov hêrs dibe ya dijminahiya jinan nake dewleta Tirkiye dijminahiya ciwanan nake dijminahiya milletê Kurd dike jina Kurd be ciwanê Kurd be her tiştê her ziqûma Kurd dibe dijmin
Sxwe hêrs nekim. Hevşaradarê Tetwanê ji ber wêneyê Tayyip Erdogan îfade da ez vê dîmenê rakim. Hevşaredarê Tetwanê Mümin Erol ji ber ku wêneyê Tayyip Erdogan di odaya xwe de daxistibû ew dîmen tê bîre we çû îfade da îro. Ev metîngerî ye? Na. Di derbarê wî de îddiaya heqaret li ser hukûmariyê kiriye lê pirsîn hatibû destpêkirin. Mümin Erol îro li Adliya Tetwanê îfadê xwe da. Şaredarê Tetwanê Mümin Erol piştî ku ji adliyê derket diyar kir tişta ku hatiye kirin hewldana ji bo danîna qeyyûm al ser şaredariya Tetwanê ye. Rast e. Di qanûnê de ne hatiye gotin ku divê ez wêneyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan wêneyê serokê partiyeke siyasî ya hevrikê xwe raqîbê xwe li odaya xwe dar vê bikim. Ya Tayyip Erdogan raqîbê wê bû. Ez fotoğrafê wî çawa li pişt xwe dar dikim. Mêrik wisa dibe qaldî ki avukatê jî şaredarê Tetwanê parêzer e ji hukûqê fehm dike. Hevserokên ku divê îro di xizmeta gelê Tetwanê de bin ji ber niyeta we ya xeyalî antîdemokratîk dij hukûqî neçar dimînin li dadgehan îfade bidin dibêje. Divê kes ji bîr neke ku qanûn ji her kesî re lazim e. Divê kes ji bîr neke ku ev hewla xeternak di dawiyê de wê dewletê hilweşîne. Xwezî divê kes ji bîr neke ku ev hewldanekî xeternak yani hewldanekî tewlîkê dikare dewletê hilweşîne. Xwezî ev hewldana AKP ya ji bo tayînkirina qeyyûman wisa xeter biya kariba dewleta Tirkiye hilweşanda. Ez razî me. Ama hil naweşîne meseleya we. Yani heyş sala qeyyûm tayîn dike ser şaredariyên Kurdistanê dewlet mewlet hil naweşe. Hilweşiya em jê xilas bana. İflas jî nake. İflas jî nake. Ne alî aborî ve îflas dike, ne siyasî îflas dike. 25 sal Amerîk li ser hikûme mala milletê xwe jî xira kir, milletê Tirk jî xira kir, mala Kurda jî xira kir. Ama dîsa jî millet dengê xwe dide. Çi bikim? Merû nizan çi bike. Mümin Erol da zanîn ku beriya niha şaredariyên CHP'yî û MHP'yî jî wêneyên Erdogan anîne xwarê. Ve wêneyên serokê giştiyê partiya xwe jî dibe me li diyar dar ve nekiriye dema ku min wêne aniye xwarê jî tu gotinekî piçûk xistinê ji devê min derneketiye li hember Tayyip Erdogan min gotinên xirab bikar neaniye. Em baş dizanin ku armanca we tenê ew e ku hûn qeyyûm tayînê bajarê me bikin. Lê tevê her tiştî jî em ê ji hukûqê dernekevin, behane nedin destê we, em ê xizmeta gelê Tetwanê bikin. Yani dibêje li behaneyan li hinceta negerin beriya niha hem şaredariyên CHP hem ê MHP wêneyê Tayyip Erdogan daxistibûn. Ev nikare bibe suç. Ji ber ku mesela emsalê heye di hukûqê de. Wan kiribe em jî pirehetî dikarin bikin. Na em derbasî mesela Avrupayê bibin, binêrin. Ez hema ji wara li Avrupayê mesele gelekî ciddî ye ji wara bêjim. Li Avrupayê niha rastkir bi ser ketine ez ew ê bînim ser ekranê. Ev rûpela zindî ye. Rûpela zindî ye encama hilbijartinan. Merûv dikare bi hevra lê temaşe bike. Ez ê ji wara paşê şîrove bikim. Na eger û amade bin ez dixwazim van hilbijartinên li Avrupayê ku ev hefteyekê dewam dike ez ji wara hem şîrove bikim, îzah bikim mesele çi ye. Na li Avrupayê di hilbijartinên Parlamentoya Avrupayê de partiyên rastkir di aynê demê de netewperrestin jî qismekî wan nijadperestin jî bi rêjiyekî bilind bi ser ketin.
yani endamê xweşandin Parlemena Avrupayê. Fransayê biryar girt hilbijartina pêşwext li derbixe. Li Fransayê Serokkomar Macron, ez ê niha pêş te basa wî bikim, partiya wî ji ber ku bi ser neket, niha bixwe jî li ser desthilatariyê ye, ne rast e ku li ser desthilatariyê bimîne piştî vê têkçûnê. Yeketiya Avrupayê ji 27 welatan pêk tê Parlamentoya Avrupayê di nava 6 nehê hezîranê de ji bo hilbijartinê çû ser sandoqan 720 kursî li Parlamentoyê hene. Li gorî daneyên ewil partiyên rastgir nijadperest zêde deng wergirtine. Ev di nava rêveberiyê Yeketiyê de bû sedema aciziyekê ciddî. Encamên hilbijartinê bandorekê neynî bi taybetî li Fransayê û li Belçîkayê kir. Hikûmeta Macron li ser van encamên hilbijartinê biryar girt ku di meha pêşme di nava meha pêşme de hilbijartinên pêşwext pêk bîne. Ji ber vê yekê ez ê basa Macron bikim ka biryara wî çi ye, parlamentoya îro çawa fesih kiriye. Tevgera Frans Insoumise heye, ew dostê Kurdan e, ji sedî 8.7 dengan girt. Lîderê tevgerê Jean-Luc Mélenchon di kampanyayê hilbijartinê de bi taybetî êrişa İsraîlê ya li ser Gazayê ji xwe re kiribû mijara propagandayê û li qadê kampanyayekî aktif meşandibû, lêbelê bi kêr nehat 8.7. Li gorî partiya wî nexirab e, partiyek weke Dem Partiye, partiyek demokrat e, yani ultra çepkir e. û di hemû meşî mîtingên Kurdan ên li Fransayê de tê bi xwe cih digire. û dostaniya xwe ya ji bo Kurdan jî ji berê de beyan kiriye, dewleta Tirk jî hez nake Mélenchon. Niha Eleqa we ji bo van hilbijartinên Ewropa heye ne em ê basa dagirkeriya wan jî bikin ka çima partiyên rastgir pêşketin, çima partiyên demokrat wisa şûn ve mane têk çûn. Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron diyar kir ku ew parlamentoya netewî ji kar dixe wê ew ê hilbijartineke pêşwext a giştî li dar bixin. Mesele çi ye? Çima Macron digihêje vê biryarê? Encamên destpêkê yên hilbijartinên Parlamentoya Yeketiya Ewropayê dema ku hatin eşkere kirin derkete holê ku li Fransayê Partiya Yeketiya Netewî RN ji sedî 31 yani 31.5 dengan bi dest xistine. û ji partiya Macron derbas kiriye. Yani ev jî jaliyetîk ve nerast edî Macron li ser hukm bimîne ji ber ku partiya rastgir ji wî derbas bû. Hem jî du qatê wî. Partiya Rönesansê ya Emmanuel Macron jî tenê ji sedî 15.2 dengan bi dest xist. Yani nîvê partiya rastgir bi dest xistiye dengan. Emmanuel Macron li ser encamên hilbijartinan li ser kêmbûna dengê partiya xwe biryara hilweşandina parlamentoya netewî ya Fransayê da. Çi got Emmanuel Macron? Ev encam ji bo partiyên ku Ewropayê diparêzin ne baş bû. Em ê di navbera 30 hezîran heftê tîrmeyê de hilbijartineke giştî ya pêşwext li darbixin, ev jî teqebûlê 20 rojên din dike. 20 rojên din li Fransa hilbijartinên giştî wê çêbibin. Macron îşev li gorî dema Fransayê saet di 22 de wê bi wezîrên hikûmetê re li hev bicive û biryarekî acîl bigire parlamentoya Fransayê bi vî awayê fes bû. Li Belçîkayê rewşçiye, li Belçîkayê jî partiya Serokwezîr dengên gelekî kêm bi dest xist, ew jî îstifa dike. Navî Alexander de Croo wî jî beyan kir ku ji ber kêmbûna dengan ew ê îstîfaya xwe pêşkêşî qiraliyetê bike. Partiya Nasyonalîst ya Nijadperest di rêza yekem de cih girtiye li Belçîkayê aynen weke Fransa ji sedî 22. Ji bîr nekin ez şîrovê we jî dixwazim ji kerema xwe re. Welatên Ewropayê çima berbê rastgiriyê ve diçin? Çima wisa dibin nijadperest? Çima kêfa wan ji biyaniyan re naye? Gelo mesele tenê biyanî ne? Yani insanên koçberin gotina biyanî zêde hez nakim dibe weke yani insanên acayip, xerîb, biyanî, kuvî. Gotina biyanî ji ber vê yekî ez bikar neynim ez bêjim koçber baştir e. İnsan koçberin. Ka em bêjin bibînin li İtalya rewşçiye, li İtalya
Di hilbijartinên Parlamentoya Avrupayê de li İtalya jî Partiya Serokwezîr Giorgia Meloni'ye ew jî ji sedî 27.7 dengan bidestxist bû yekemîn. Partiya Demokrat pêşengiya wê Elî Şelîn dike bi rêjeya ji sedî 23.7 bû duyemîn. Li İtalya evek li Belçîka encam heye. Alexander Krom ji were gotibû ji ber têkçûna partiya xwe Flaman Open yani VLD partiya wî xemgîniya xwe beyan kir. Ji xwe îstîfaya xwe jî pêşkêşî qiral kiriye. Li wê derê qiral hinek sembolîk e. Yani nefikirin ku qiral weke qiralê Ereban e. Yani sembolîk e. Li gor nûçeyên medyayê Netewî ya Belçîkayê di Kro di daxuyaniya xwe ya piştî encamên ewil de çi gotiye serketiyên vê hilbijartinê NVA Flams Belang Vorut yani kısmeki demokrasi heye tekşuna xwe qebûl dikin, îstîfa dikin. Ev li Tirkiye tune. Mesela di hilbijartinên boriyên Tirkiye'de CHP bû yekem, Erdoğan di rêza duyemîn de ma. Ama ji bo wî xem nebû. Negot ya çawa ez di rêza duyemîn de me ka em hilbijartinên nû çê bikin. Di hilbijartinên şariyedariya de madem ez bûme duyemîn, wê demê yani rewabûna min, meşruiyeta min ji holê radibe. Dibe em hilbijartinên pêşwext ê giştî çê bikin, ê netewî. Cesaret nekir. Cesaret nekir ji ber ku ji bo dengan bidize dibe plan û projeyên demdirêj çêke. Li Avusturya Partiya Azadiyê ku partiyeke rastkir e ka ez ewel li ser ekranê ez hinek beherikînim. Hûn jî bibînin. Ama xuya nake. Xuya nake. Binirin vê derê ez bi vî şiklî tevgerim baştir e. Bi vî şiklî ez ê nîşanê we bidim. Gelo bi vîya we çêbû e. Vîya we çêbû. Ja xuya nake. Na ji bo ser ekranê xuya bike ez ê wisa nîşanê we bidim. Ev hilbijartinên encamên Parlamentoya Avrupayê ne. Navên partiyan bila ev wisa biherike bikeve qeydan. Ez bawer dikim encamên sedî set êdawîninin ev siyej dibêje kursî ne. Baş e. Em wisa bihêlin em bidomînin. Temaşevanên ezîz. İjar hilbijartinên Parlamentoya Avrupayê de ka rewşa Kurdan çi ye? Ken Kurd wê di Parlamentoya Avrupayê de cihê bigirin. Ev Kurdên me wê karibin xizmetê bikin ji Kurd û Kurdistanê re, meseleyên me re, meseleyên me esasî re. Bana hemî pirsin. Avusturya me gotibû medya Avusturyayê çi dibêje? Li gorî encaman Partiya Azadiya Avusturyayê ji sedî 27, Partiya Gel ji sedî 23, Partiya Sosyal Demokrat ji sedî 23 dengan bi destxistiye. Ev her sî partiyên Avusturyayê nêzê hev. Du partî 23 yek ji 27 bi destxistine. Almanya çawa bû? Li jineyê hilbijartinê ya federal ya Almanya encamên demkiyên hilbijartinên yekê Parlamentoya Avrupayê eşkere kir. Li gorî vê
Partiyen Yeketiya Hristiyan yên muhafazakar bi serketine ew jî rastgirin. Partiya Yeketiya Demokrat ya Hristiyan sedê û ji sedê 23.7 Partiya Yeketiya Civakî ya Hristiyanan CSU ew jî ji sedî 6.3 dengan helda bi giştî ji sedî 30 dengan bi serketin. Di hilbijartinê Yeketiya di Parlamena Avrupayê de du jinên Kurd ji nû ve hatin hilbijartin. Li gorî encamên destpêkê di hilbijartinê Parlamentoya Avrupayê de du jinên Kurd bi serketine. Avrupayê xelk di navbera sisê û nehê hezîranê de ji bo hilbijartina 720 kursiyan çûn ser sandoqan endamên ku werin hilbijartin wê 5 salan li ser vî karî bimînin, yani 5 salê din hilbijartin ji nû ve çê dibin. 7 Kurd weke namzet hatibû nîşandan. Li gorî encamên destpêkê ku niha diyar bûne, Özlem Demirel li Almanyê, Evin İncir jî ji Swêdê tevlî bibû, her du jin bi serketine. Ji xwe her du jin jî Özlem Demirel, Evin İncir berê jî endamên Parlamentoya Avrupayê bûn. Tu guherîn çê nebû û 5 namzetê din jî mixabin bi ser neketine. Özlem Demirel endama Partiya Çep ya Almanya'ya bi aslê xwe ji bajarê Meletiyê ji Bakurê Kurdistanê ye. Di dema ew 5 salê bû malbata wê hatiye Almanyê, koçber e yani. Niha jî bixwastî derdora 40 salî. Dibêje di van 5 salên borî de mi gelekî xebatkir ji bo pirsgirêka Kurd bi taybetî şerê li hemberî Kurdan bibe rojevekê esasî ya Parlamentoya Avrupayê. Evin İncir ki Evin İncir jî di sala 1984 de bajarê Amedê Bakurê Kurdistanê ji dayêk bûye. Amedî Wextê ku hatiye Swêdê malbata wê hatiye Swêdê bicihbiye wê demê 6 salê bûye. İncir sala 2013 li zanîngeha Uppsala'ya beşa hukukê qedandiye. Demekî di Wexfa Olof Palme de xebitiye. Di aynî demê de alîkara sekreterê internasyonala civakî ye. Belkî ne niha dema xwe de ev wezîfê kiriye. Jina Kurd geşaw bi banî ji Kerkûkê mixabin bi ser neket li Fînlandiyayê ji lîsteya Partiya Çep bûbû namzet. Di rêza çaran de bû. Halbuki ew kesî di rêza sêyem de bû namzet hat hilbijartin. Hejmara dengên wê di rêza çara û gê kesê rêza sêyem de 205 deng firq hebû. Yani 205 kesê din jî dengê xwe bidane temam dibû dat hilbijartin. Na bi dusê gotin esenek şîrovê bikim temaşevanê hêja paşê jî em derbasên nûçeyên din ên Kurdistanê bibin. Qeza heye, bela heye, meseleyên civakî heye. Niha welatên Yeketî Avrupayê çima ji koçberan hez nakin? Sedemê esasî ê ku çepkir têk çûn û rastkir hatin ser desthilatariyê yan jî hejmara wan di Parlamentoya Avrupayê de zêde bûn, mesela koçberiyê ye. Ez li pêya zî mesela koçberiyê ye. Yani hem ji ber guherîna av û hewayê ya li cîhanê, hem ji ber xelayê, ji ber meseleyên aborî, kêmasiya xebatê, kêmasiya qezencê, yani lezzeta jiyanê, hem jî ji ber meseleyên siyasî di van 5 salên dawiyê de koçberiyekê ciddî çêbû. Ji Latin Amerikayê, ji Afrikayê, ji Rojhilata Navîn, ev koçberî berbê Amerika û welatên Avrupayê ve diherikin. Afrika bi giranî tê li welatên Avrupayê bicih dibe, Latin Amerika bi ser Meksîkayê re piranî derbasî Amerîkayê dibin. Gelekî wan têne Avrupayê jî, ji ber ku tekîliya wan bi İspanya re hê jî dewam dike, wekî Kolombiya yan jî wekî Brezîlya tekîliya wî bi Portekîzê re heye. Bi rêya wan re tên li Avrupayê bicihî dibin. Niha hejmara van welatan Afrika, Latin Amerika, Rojhilata Navîn gelek berfireh he. Yani hejmarekî mezin a nüfusê heye. Eger tu rê vekî ev însan wextê werin li Avrupayê bicih bin, êdî cih teng dibe ji Ewropyan re. Lêbelê mesele çi ye? Krîzekî ciddî heye. Ji ber vê yekî Yeketiya Avrupayê pereyekî pir ciddî da dewleta Tirkiye jê xwest pêşî li koçberan bigire. Ji ber vê yekî ye Tirkiye niha biye weke hepsxaneya koçberan, sînorekî pir ciddî dane pêşiya koçberan ji bo ku ji Tirkiye dernekevin.
Tayyip Erdoğan ji ber vê yekê ji bo ku ji ayaketî Ewropayê pere digre pêşî li koçberan digre nahêle ji Tirkiye derkevin rewşa Tirkiye xirabtir dibe jê re hincet peyda dikin niha Ewropa beriya 500 salan wextê ku dest pê kir çû Afrikayê çû Latîn Amerîkayê dagir kir wê demê nefikirî ku rojekî tê dünya diguhere dewran diguhere ve ev insan werin li Ewropayê bi cih bibe nefikirî Latîn Amerîka tamamî dagir kir çû welatên Asyayê dagir kir weke Vietnam, Kamboçya li wan de re ew der jî dagir kirin paşê hatin rojhilata navîn dagir kirin sedemê perçebûna Kurdistanê jî İngiliz û Fransızın dagirkeriya wan heta 1945 jî dewam kir wê derê her kes bû xwedî dewlet li rojhilata navîn lêbelê Kurd nebûn xwedî dewlet ji ber ku Kurdan tifaq çênekirin bi wan re ji ber ku wê devê Mehmûd Berzancî destê xwe dirêjî İngilîzan nekir bi wan re rûnin ji ser masê ew weke kafir dîtin çênekir tifaq bi wan re İngilîzan jî 22 dewlet dan Ereban dewleta Tirkiye ji Tirka re hîşt û para Kurda jî bû perçebûn îja niha ev hemî welatên ku dagir kirîne ji aliyê Ewropayê ve berê xwe didin Ewropayê heqê wan e ji ber ku malê wan ê hatiye dizîn di dema xwe de niha li Ewropayê ye Ewropî li ser pişta wan dewlemend bûn zêrê wan zîvê wan dewlemendiyê ser erdê bin erdê niha her cihaz her tiştê ku hûn dibînin her tiştê ku divê telefonê de jî hemî maddeyên ku em ê kîmyewî ku pêdiviya mirovahiyê a teknolojiyê pê heye ji erdên Afrikayê derdikeve li wan erdan zarok têne bikaranîn hê jî Ewropî hê jî wan de re dagir dikin dewlemendiya wan hê jî bi wan dimijin tînin Latîn Amerîka dîsa wisa ye yani ez behsa komkujî û qirkirinê xûnrijandinê jî nakim yani ev propagandayekî hêsan e ama dagirkerî hê jî dewam dike lêbelê plan û proje ji ber ku xirab bû mesela ev welatên Ewropayê wextê ku çûn ew derdagir kirin eger ji bo wan atmosferekê jiyanê ava kirana mesela fabrîqe ciyê hilberînê ciyê ku însan bikaribin lê debara xwe îdara xwe bikin û hewcedariya wan bi koçberiyê çêneve dikarîbûn tiştekî wisa bikirana lêbelê problem çi ye problem hevalbendên Ewropîyan yên heremî problemin ev tişta ku divê em jê bitirsin ev e li cemek Kurda yani wextê ku mirov bibe hevalbendên dagirkeran pir xeterî ye ez ji were tişt îddiayekî balkêş bêjim em dibêjin ya koletî Ewropa çû Afrikayê kole digirtin dibirin Latîn Amerîkayê wextê ku ew dibêjin me Amerîka keşif kir halbikî derew e Amerîka berê de jî keşif kir bû sînorê Amerîkayê bi Rûsya ve girêdayî li ser Alaska ve yani eger tu ji Rûsya ve derbasî Amerîkayê bibî di Alaska re pir bi rehetî dikarî biçî Kanadayê biçî derbasî Amerîkayê bibî yani Amerîka ne wenda bû ki Ewropa here keşif bike tiştekî wisa derew e ama ew çi dibêjin ew xweweke hakimê dunyayê dibînin ji ber ku wan nizanîbû ku Amerîka heye wextê ku rêya xwe wenda kirin çûn Amerîka keşif kirin pişra jî wextê ku pê derxistin ku wê derê dewlemendiyekê mezin ya ser erdê û bin erdê heye dest pê kirin komkujî pêkanîn qira wan netewan anîn û ji bo heqdest jî ji bo însan bikaribî bixebitînî jî ji ber ku însanê wê derê ê heremî nexwestin bixebitin çûn Afrikayê însan kole kirin li keştiya swar kirin birin Latîn Amerîkayê xebitandin yan jî Amerîkaya jor û a jêr başûrê Amerîkayê bakurê Amerîkayê li wan de re xebitandin em jî re dibêjin rêwîtiya sêgoşe rêwîtiya sêgoşe yani Ewropa Afrika Amerîka
ji Avrupa'ya keştiye vala diçi Afrika'ya insana lê bar dikî, tijî dikî, wana dikî kole dibî Amerika'ya wana didî xebitandinê. Sedemê hebûna reşikan ya li Amerika'ya temamî ev e. Hemî neviyên koleyan e. Koletî heta 100 sal berê jî hebû. Heta 5 sal bibêjin. Yani ki dibêje hê jî tune ye. Belkî hê jî heye. Ama bawekî resmî koletî rabûbe jî koletî hê jî ji aliyê pergalê ve tê pêkanê. Ji ber vê yekê Ewropî ditirsin natirsin problema wan e. Lê belê însan wê tim werin Ewropayê li pê mal û milkê xwe bin. Meselekî heye wextê diz dikeve mala yekî ew mesele weke mesela Nesreddîn Hoca dibêjin diz diçe mala wî tiştê ku berdestî wî dikeve torbê xwe tijî dike û mala wî de tiştekî ji nahêle. Nesreddîn Hoca pê dikeve pê diz diçe û Nesreddîn Hoca pê dimeşe. Diz piştî demekî pir aciz dibe. Dibe tu çi pê min digerî? Dibe tê mala xwe çawa mala te? Dibe te tiştekî mala min de neyişkî? Dibe te resmen mala min bar kiriye. Dibe ez dixwazim birim mala xwe. Yani wextê Ewropa jî aynen wisa kiriye. Yani mala xelkê bar kirin anîn Ewropayê. Îja em dirêj nekin ev meseleyên dagirkeriyê tê zanîn. Ama ême ne wisa ye. Kurd hekîliya me û Kurd û Tirkan ne dagirkeriye. Resmen înkar e, qatliyame kuştin e. Velhasilî kelam em niha derbasî zaxwê dibin ev meseleya me ya Ewropayê tiştekî mecbîr kir heye gelo. Me tiştekî ji bîr nekir tiştekî mecbîr kiribe jî em sibê ji wara dibêjin di derheqê Ewropayê de ji ber ku ev encamên ji wara pêşkêş kirin ne encamên daîmî ne. Ya yoldaşlar, li Zaxoyê çi biye muzanın çi biye li Zaxoyê? Li Zaxoyê însanekî hatiye kuştin ez her deqekî ez wî ew jî ji were nîşandim. Bi destûra we ez vîya nîşana we dim paşê. Ez bînim ser ekranê min hazîr kiribû ez bi axaftinê bilî bûm min ji bîr kir. Her du jinên Kurdistanî ku hatin hilbijartin ev in. Yek ji Meletiyê yek jî ji Amedê. Du jinên Kurd ku hatin hilbijartin ji bo Parlemena Ewropayê. Ev bû min dixwest nîşanê we bidim. Yani ji bo Kurdan eger bixebitin, eger însanê welatparêz bin, hakikaten di mesela diplomasiyê de firqî nexin navbera partiyan, alî negirin û tamamen di xizmeta netewa Kurd de bin, serkeftinekî ciddiye mezin e. Ama dîsa jî eyba me Kurdan e ku em nerêxistin kirîne, li Ewropayê em nikarin di hilbijartinan de bi tesîr bin, heyf e. Heyfa me. We got erê. Eger we got erê em derbasî Zaxoyê bibin. Li Zaxoyê Kurdekî ji Bakurê Kurdistanê bi kerê hate kuştin ji aliyekî ve çewa. Li meydana tankeran ya li Deryê Sînor ê İbrahîm Xelîl tam li ser derî sê ajokar pevçûne di nava ev de. Her sê ajokar jî ji Bakurê Kurdistanê ne. Di vê pevçûnê de yek ji wan bi kerê hatiye kuştin. Ajokarê ku hatiye kuştin 34 salî ye. Êdin hat binçavkirin. Berdevkê polîsê Zaxoyê da zanîn ku kesên bi navê Mahmud Sultan ew 30 salî ye ji navçeya Silopiyê ye. Yener Ateşî 23 salî ew jî ji navçeya Hezexê ye. Kurdin ha. Êrişê kesê bi navê Ahmed Reşîd Karatayê kiriye ew jî 34 salî ye. Ahmed Reşîd Karatay jî zavê wan e. Yani nava xwe de xizmê xwedin. Eqrebayê hevin. Ji Silopiyê ye. Çi bû? Tekirê lêxist. Kurik birîndar bû. Rakirin nexweşxanê li wê derê mir. Çi ket destê we?
tu hatî binçavkirin ew jî hat kuştin çû jinê wan zarokê wan malbatê wan ev bawer bikin ev êşa ku niha çêbiye yani ew kesê ku teslîmê kîn û nefreta xwe bû teslîmê hêrsa xwe bû û bi kerê lê xist zavê xwe kuşt ev êş ev dram wê bi qasî 100 salan berdewam bike yani heta 100 salan jî ew bêje filan kesê lê xist kuşt filan kesê lê xist kuşt ew ê tim wisa were axaftin ev kîn û nefret wê tê keve nava her du malbatan heta ye wê malbatê wan bibin dijminê hev wê zarokê wan bibin dijminê hev yani çi qezenj kir merov çawa dikare bibe qurbana vê hêrsa xwe kîn û nefreta xwe merov çima hakimê psikolojiya xwe nime yani merov çima encaman nave berçav wextê ku merov dikeve nava tevgerekî merov hakimê hêrsa xwe be merov wextê ku hereketekî dike encamê wî tim texmîn bike heta ku derê diçe û paşê merov bikeve nava hereketekî her kes wextê cinnet derbas ke û însanê derdora xwe kêr bike ew demê em nikarin ji nava meselê derkevin kî ha tu bi pîlan proje tu biçî bi dizî tu xwazî kesekî bidî kuştin wê demê tu xatilê ew meselekî dine ama vê derê de mesele ne qatil bûne mesele vê derê şer nava xwe de pev diçin ji ber cehaletê encama hereketê xwe napîvin ev e mesele li Urmiyê qeza pêk hat 4 kes mirin li gundê Balanîş Urmiye Rojhilatê Kurdistanê di wê qezayê de 4 kes mirin qeza şeva borî derengê şevê pêk hatiye çawa biye rêveberê nexweşxaneya Hawarçûnê ya Urmiye Ferzîn Rezazade ragihand ku otomobîlekî derbasî xeta aliyê din biye li otomobîla ku ji muqabil ve hatiye bu ara li hev qelibîne li hev xistine her çar kesên di her du otomobîlan de jî jiyana xwe ji dest dane li zewan xuyaye gelekî zêde biye du ji wan jinin du jî mêrin em derbasî Qamişloyê bibin ez dîsa jî dengê xwe kontrol dikim erê doh min deng kontrol nekir deng xirab derketibû em derbasî Qamişloyê bibin ka li wê derê dîsa terora dewleta Tirkiye heye li gorî agahiyan komek ciwanan dema xwestiye derbasî Bakurê Kurdistanê bibin ji rojava bûne hedefa cendirmeyên dewleta Tirkiye li ser sînor hêzên dewleta Tirkiye rast gule li wan reşandiye ji ber ku çavê wan de herkes potansiyel terorîst e di çavê dewleta Tirkiye de çavê hêzên wan de wizanin dem çi wan e wextê li dayîkekî dixin heqaret lê dikin dibêjin jinik stûjdar e ji ber ku terorîst aniye dunyayê dikarin pir bi hêsanî zarokekî bikujin dibêjin ji xwe ev zarok mezin bibe otomotîkmen terorîst e ê genc û ciwan ê salê wan heye jî ji xwe dibê tu som bixwîjî yani tu teslîm bibî jî baweriya dewleta Tirkiye bi te tune ye tu Kurd bî temam e ev hemî Kurdên me ê di nava pergala Tirkiye'de çima cih digirin çawa qismekî têne qebûl kirin ji bo ku êdin bikaribin rehetir tek bibin ji ber wî ye bawer bikin dost dernakeve yani dost demeyê Tirk hene erê ama mantıqa mejiyê dewleta Tirkiye zû bi zû nagwere yani zû bi zû dibêjim qet nagwere yani ê min bi xwe miriye ê min bi xwe baweriya min bi dewleta Tirkiye miriye yani piştî awqas komkujiyên destpêka sed salê û Zîlan û Dêrsim û filan pişt Roboskî hatin heta Parîsê du komkujî pêkanîn hêjî tehdîta wan ser Rojavayê Kurdistanê tehdîta wan ser Başûrê Kurdistanê sirf ji bo xatirê tevgera Bakurê Kurdistanê ya sirf ji bo em nebin tiştekî ew wisa berê xwe dane Başûrê Kurdistanê hindikî destê xwe li pişta wan didin dijminiyekî ecêb heye ji bo ê min sedî sed baweriya min bi dewleta Tirkiye miriye yani
mantıka demokrasi ji bo çi bibe di nava devleta Tirkiye'de pêdivî herî bi 100 salan heye. Yani du nesil divê biguherin. Çünkü nesla îro ya 7 salî ne mümkün demokrat be ji ber ku perwerdeya xwe direkt ji dibistanê wan digire. Ji Kemalizmê digire. Kemalizm tiştekî lehevçêkiriye, tiştekî sunniye, ji aliyê devletê ve hatiye afirandin, tiştekî wisa tinê, bixwe afirandine. Navî nijadperestiya Tirkîtiye. Nijadperestiya navî kirine Kemalizm. Mustafa Kemal jî buxa rehîn hatibû girtin ji aliyê vê devletê ve. Yani Tayyip Erdoğan jî Mustafa Kemal Atatürk jî vana şahsın. Şahıs dikarin biguherin. Lêbelê rehîn hatine girtin. Bikartîne, devlet wan bikartîne piştî davêje ser sergo. Xelas. Ama esas devletim. Yani ez buxa dijminiya Tayyip Erdoğan nakim. Dijminiya Mustafa Kemal Atatürk weke şahıs nakim. Ji ber ku ev fuqara ne, hatine bikaranîn ji aliyê pergalê ve. Sistema devleta Tirkiye wana bikartîne. Merû çawa dibe dijminê şexsa? Şexsekê tê diçe, îro heye sibê tune. Ama merû pergalê dikare biguherîne. Pergalê merû li hember pergalê mücadele dike, ne li hember şexsan. Em derbasî wanê bibin tûn dibêjin. Erê madem hûn wisa dibêjin, em derbasî wanê bibin. Lê derê çi heye? Ka Meqamişlû xilas nekiribû. Meqamişlû xilas nekir we nehîşt we ez dan baxaftin mala we ava we ez dan baxaftin we nehîşt ez nûçiyê xwe pêşkêş kim. Rêveberiya Xweser da zanîn ku bûyer doh li gundê dû daye yê Qamişloyê rû daye di aynê êrişê de ciwanekî birîndar bûye. Ciwanek jî niha wenda ye heta niha eqûbeta wî nayê zanîn. Cendirmeyên Dewleta Tirkiye roja 25 Gulanê jî çend roj berê li bajarê Serêkaniyê li Rojavayê Kurdistanê ciwanê Kurd bi navê Yehya Ehmed kuştibûn. Ana em dikarin derbasî wanê bibin û çi dibêjin? Li wanê ji ber barîna zêde lehî rabû, gelek ajal heywan mirin. Ziyanekê mezin gihîşt govan û zeviyên çandîniyê jî. Ji doh nîvro ve heta niha li wanê barînekê zêde a baranê heye. De berekete bila bibare de. Ji ber ku barîna zêde li navçeya Qelqelî, Seray, Elbakê zêde bû, baran zêde bû, lehî rabû. Li gundê Karahisariyê navçeya Serayê du dewar nêzî 100 pez mirin. Ziyanekê mezin gihîşt 10 govan jî li navçeyên din jî ji ber baranê avên rûbaran rabûn cem. Baxçe dibin avê deman. Zirarekî mezin gihîşt erdên çandiniyê. Em derbasî İranê dibin. Ev meselê xwezayîn em nikare tiştekî bike, em nikare tedbîr jî bigirin. Xweza ye. Li İranê piştî reîsî wê çi bibe? Hêviya we heye İran biguhere. İran jî weke dewleta Tirkiye. Yani ê min baweriya min zêdetir bi İranê heye. İran dikare biguhere. Ji ber ku mêjiyê İranê ê beriya vê İslama Cumhuriyeta İslamî mantıqa kenek modern bû, nûjen bû. Lêbelê faşîzma wan erê faşîzma wan jî weke Kemalîst e rast e. Merûv fehm nake yani çawa ku kuzenê me ne em û Tirka em hinek ji hev dûr in weke nijad lê em û İraniyan em û Farsan em gelek nêzî hevin jî. Zimanê me nêzî heve, çand û kültûra me nêzî heve, coğrafya me 5000 sal em aynî coğrafyayê bi hev re dijîn. Em nav hev dane em û İranî ama dîsa jî İranî bi gotina Tirkan dikin û pir xwe nêzê me nakin. Ka em binirin li İranê mesele çi ye? Li İranê piştî ku reîsî mir şûna wî de valahî ma divê ev valahî were dagirtin. Çawa kesên nû dibê werin hilbijartin. Kesên nû kîne? Ez herim wana bînim nîşanê wedim kesên nû. Kesên nû serê wan ev in.
Kesên nû ev in. Kî ji we vanan nas dike? Yani baştir ew nas bikin. Kî ji wan tê hilbijartin jî em nizanin. Belkî îran bixwe ji niha ve zane. Lêbelê em nizanin. Namzetên Serokkomariya Îranê niha da kifş bûne. Nûçeya ku di derheqê vê de me amade kiriye em ji we re pêşkêş bikin. Ka em binirin navê wan çi ne? Çi eslî ne? Çi teba ne? Encumeniya Parastina Destûra Bingehîn ya Îranê ji bo hilbijartinên serokkomariyê ji heştê serêlêdanan tenê şeşê wan qebûl kir. Li gorî biryarê Îran wê 28 Hezîranê çend rojên din yani 2 heftê din serokkomarê xwe yê nû hilbijêre li gorî medya Îranê propagandaya hilbijartinê îro dest pê dike. Li Îranê heştê kesan ji bo namzetiya serokkomariyê serêlêdan kirin. Encumena Parastina Destûra Bingehîn ya Îranê tenê navê 6 kesan qebûl kir û pejirand. Li gorî vê yekê tenê namzetiya Muhammed Baqîr Qalibaf. Ez navê wan ji we re bixwînim ê ku hatine pejirandin. Navê kîjan fotoğraf da kîjan ê edî hûn bixwe texmîn bikin. Muhammed Baqîr Qalibaf, Saîd Celîlî, Ali Rıza Zekanî, Mesûd Bizîşkiyan, Mustafa Pur Muhammedî, Emîr Hesen Qazîzade Haşimî. Ew hatine pejirandin. Di 19 Gulana 2024 da uzana helikoptera Serokkomara Îranê İbrahim Raîsî li herema Culfa Tewrizê ketibû xwarê. Raîsî di wê derê de miribû bi çend kesên din rayedarên din ên Paya Bilind. Bi ser vê yekê biryara hilbijartina serokkomariyê hatibû girtin. Mesele ev e. Me ez çi pêşniyazê wê bikim ji we re bêjim. Em vîya rakin bila Îran ji ortê rabe. Nekeve navbera me. Ez hinekî li we peyamê we binêrim. Bi qasî 400 peyam ez dibînim li ber çavê min in. Xwedê zane we çi gotiye. Kîjan ji wan reformîstin dibêje. Tu basa yê Îranê dikî Şêrpiling. Ez hinekî peyamê we dayînim ser ekranê ez vê nivîsa ew ê rakim ya namzetiya Îranê ez hinekî bi peyamê we re eleqedar bim paşê jî ez hinek halê we bipirsim. Ez zû dayîm halê we nepirsiye. Dibe çi tu zêde xwe mijûl dikî tu gelekî godar wenda dikî. Yani ez xwe mijûl dikim pir zêde şîrove dikim tu dibêjî. Ez kêm şîrove bikim? Ya hevalê ku bixwazin wisa tevlî sohbetê me bibin. Mesele ne tenê pêşkeşiya nûçiyan e jî. Yani rast e merov dikare hinek kêm mijûl bibe ji bo ku ya însanê me ê zaten bixwazin li vê videoya me temaşe bikin ji xwe li me temaşe dikin. Ez 2 deqe zêde şîrove bikim, kêm şîrove bikim, vê derê tevgerên akrobatik hereket bikim. Fix nake yani. Ez vê derê nikarim xwe bikim pêncî perçe jî. Ya rastî heval li me temaşe bikin xweş dibe. Ez şîrovê we dinêrim. Yani derdê min ê ku pir wisa însanan bi taybetî li ser ekranê bigirim derdekî min ê wisa pir zêde tune ye. Tiştek ku ez dixwazim di nava rojê de ji we re nûçe agahî berhev dikim. Çavê min ser peyamê we ne hem jî dixwazim wisa biaxivim. Yani nava rojê de agahî berhev dikim. Li ku re dunyayê çi çêbiye, kîja encam hatiye vaya heqeten ket dixwaze. Hem jî bi kurmancî. Û zanin çapemeniya me jî çapemeniya biyanî jî bi zimanê biyanî ne. Mirov dibe bikaribe wana berhev bike. Mirov kom bike ser hev, bîne, ji we re ragihîne ve hemî ket emek dixwaze. Di berdêla vê ket û emekê jî temaşekirina we ye, tiştekî beleş e, pir hêsan e.
Yani tiştekî wisa hêsan hûn tenê temaşe dike. Yani tiştekî ji berî kate dernakeve tu ket nadî, emek nadî, wext wan danakî. Vê derê tu agahiyan kom dikî. Tiştekî kara te tê de heye. Tu fayde jê dibînî. Tu çi bikî yani tu herî çi temaşe bikî. Tu wexta xwe çawa derbas bikî. Wexta xwe eger tu bikaribî bi me re derbas bikî hem fayda te ji me re çêdibe hem fayda te ji te re çêdibe. Wê demê mirov dikare bide bistîne. Baş ez xatir ji we bixwazim. Mala we ava ji bo tevlîbûna we gelek spas. Hûn her hebin sibê saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê. Li gorî saeta Amedê jî saet di 20 de em li vê derê bi agahî nû çê nû bi hev re ne. Dem baş xatirê we.